Berpirsê Dîska Rojavayê Kurdistan û Sûriyê li Tora Medyayî ya Rûdawê Mamosta Hisên Omer li studyoyê li gel me. Mamosta hûn xêr hatin. Spas Dildar. Danûstandinên Kurdî-Kurdî gihiştine kîjan qonaxê? Çima heta niha bersiva hevdû naden li ser vê danûstandinê? Mixabin heta niha ew danûstandin ti pêngavê pratîkî nehatine avêtin. Yanî hevdîtinê têne kirin di navbera Emrîkî û Ferensî ji aliyekî û her du aliyê Kurd êna kok PNK û ENKS ji aliyekê ve. Mixabin heta niha piştî 14 sala şer û niha Rojavayê Kurdistanê bi timametî ji her çar dorê xwe ve dorpêçkirî ye û ji bakur û ji başûr ve tank û top ji bo wê têna û ji rojava ve têna amadekirin. Lê heta niha aliyê Kurd wê yekê munaqeşe dikin ka em bibine yanî yek helwest û yek şand lê ne. Eger îrade hebana, ê min di baweriya min de pirsgirêka sereke tunebûna îrada li hevkirinê ye li cem aliyên nakok. Weke nimûne, yanî eger îrade hebana û ew îrade di destê wan de bana, di destê her du aliyan de bana, îrade li Qamişlo, Kobanê û Efrînê bana, rê diyar e, rê nîşankirî ye. Her du aliyê PNK û ENKS li ser nêrîneke siyasî hevbeş di naverasta sala 2020 de li hev kirine, hezîrana 2020 de. Ew nêrîna siyasî her tika li ser îmze kiriye bi beşdariya fermandarê hêzên HSD û nûnerê Amerîka ê wê demê Rûbak. Her du aliya li ser lêvegereke hevbeş li hev kirine, îmze kirine ku 40 bi çilî ji her aliyekê re bê û 20 sedî ji aliyên derveyî her du aliyan jî yan kesê serbixwe bin. Wate hem pêkhateya ku nûneratiyê bike hem jî nêrîna siyasî berê hatiye kirin. Nakokî li ser şêweyê rêveberiyê û mesela serbazî bû. Ew her du mijar jî niha di vê qonaxê de nema weke berê wê di nav aliyê Kurdî tenê de bêne behskirin. Wê li gel Şamê bê behskirin ev mesela hanê. Wate ew karin ew rêkeftinê ku li hev kirine bikine esas, nêrîna siyasî hazir e, pêkanîna lêvegerê jî yanî rêkeftin ser kiriye çalak bikin, pêk bênin herî zû û li ser esasê wê nêrîna siyasî eger li gor vê rewşayê nû hinek tiştên nû pêwîst in ku guhertinek yan serrastkirinek di wê belgeyê de bê kirin bê kirin. Daxwazê we ji hevdû hene, taybet jî ENKS eşkere dibêje ku daxwaza me ji PNK, ji PYD û ji HSD ku pêwendî bi PKK re were qutkirin. Ew karin ew heyeta ku bê pêkanîn bi hevdû re daxuyaniyekê ji medyayê re eşkere, pêşiya medyayê bi şêweyekî hevbeş ragihênin ku ev laş laşekî Kurdî Sûrî ye. Projeya wê ji bo çareserkirina pirsgirêka Kurd û doza Kurd çarçoveya Sûriyê de ye û hîç kesekî li derveyî axa Sûriye û Rojavayê Kurdistanê em qebûl nakin ku destêwerdanê di vê meselê de bike û her kesekî ji derveyî Rojavayê Kurdistanê jî ku bi çi hicetê û bi çi palnerê berê hatibê Rojavayê Kurdistanê bi tevlî HSD yan YPG yan PYD bûbê divê ji Rojavayê Kurdistanê bi plan û bi biryar derkevin rê bidine xelkê Rojavayê Kurdistanê ku bikin. Eger îrade hebe proje heye bi rastî. Danûstandinek dû jî yek ji kesatiyên Rojavayê Kurdistanê Doktor Murşid Xeznewî çûbû cem fermandarê Esedê û gotibû ku ENKS'ê bersiv nedaye. Belê ne ne tenê wiha yanî ENKS bi xwe ji Rûdawê re gotin yanî got Berêz Mezlûm Ebdê pêşniyara Frensiya bû ku li gel me rûnê û amade bû ku rûnê lê li ser daxwaza me yanî li ser daxwaza ENKS'ê ew rûnişt nehate kirin hatiye paşxistin. Negotine em rûnanin ji bo zelalî em bêjin gotiye me paşxistiye lê sozek ji bo wê hevdîtinê nehatiye danîn. Heta niha ne sozek heye ku ENKS bi Berêz Mezlûm Ebdê re rûnê yan jî ENKS û PNK li hevdû rûnin. Heta me niha ew soz nîne. Daxuyaniyê ku der jî dikevin ji her du aliya jî bi rastî ne cihê yanî hinekî ne cihê rehetiyê ne li şer'a Kurdî yanî weke ku her yek li hêd di xendeka xwe de ye yanî em denga ji nav ENKS'ê dibihîzin şikere dibêjin ku ne ji berjewendiya me ye em rêkeftinê li ber li gel. PYDê bikin. PYD ser hikûmetê ve bû, ne beşek bû ji opozisyonê û niha wê bê bar li ser me. Li nav partiyên PNK jî em denga dibihîzin li himber vê yekê ku ENKS ne di destê xwe de ye û girêdayî Tirkiye ye û ji ber wilo pêngana veva navêje. Bi rastî divê ev gotar niha bê ragirtin yanî ji her du aliya jî kesayetî ne di nav her du aliya de. Ez nabêjim ev helwesta ENKS'ê ye bi timametî ji ber gelek lêdwan ji serkirdayetiya ENKS'ê li ser astê bilind jî hene ku Em pabendî hevdîtinê û lihevkirinê ne û ji aliyê PNK'ê ve jî hene. Bi hêvî dikin ew îrada nêzîkbûnê û lihevkirinê ew serdest bibe. Xetera vê yeknebûnê ya gotara kurdî li Rojava piştî nemana Esed çi ye li ser navçeyên kurdî? Dildar, pir giring e aliyê siyasî ê kurd hemû bê cudahî nekevine jêr wehma ku bi tena xwe wê karibin tiştê dixwazin di Sûriya de bi dest bênin. Rewş li Sûriya hate guhertin, nema opozisyon û desthilat û Kurd. Niha desthilatek heye, opozisyona berê hemû ya ku desthilatdar e bi xwe kiriye Heyet Tehrîr Şam û hevpeymanê xwe û ew opozisyona ku rola wê jî di vê serkeftinê de û di vê ixsina rejîmê de nebû weke îtîlaf û xeyrî îtîlafê ew jî li kêlek vê desthilata nû rawestîne. Kurd bi tena xwe mane di vê şerê ha de. Ji bo wiha zor giring e hemû aliyê Kurd bê cudahî ne tenê ENKS û PNK li ser projeyekê û stratejiyeke danûstandinê li gel Şamê jî û li gel cîrana jî bi serî de Tirkiya û li gel hêzên navdewletî jî bikin da ku karibin herî kêm asta Maqûlane ji daxwazê xwend di vê Sûriya nû de bi dest bixin. Gelek spas Mamosta Husên Omer, Berpirsê Dîska Rojavayê Kurdistan û Sûriyê li Tora Mîdya Rûdaw. Spas Dildar, spas.